Serokê Amerîka Donald Trump pêşwazî li sê Amerîkîyan kir piştî ji alîyê Korya Bakur ve hatîn azad kirin. Ev dîmene pitir bo ragihandinê bû da serok helwîstên xwe yên siyasî di nav welat de bihêztir biket. Tiştekî zor girîng e ji bo me hemiyan ku karibin van her sê mirovên hêja vegerînin. Ev demeke Trump gazindan dikit ku bihêzkirina aborîya Amerîka bo wî bi destkeft nayête hejmartin û bi berdewam rexnê li dezgehên mîdya digirit li ser mijîlbûna wan bi lêkolîna Rûsya ewa Robert Mueller pêk diînet. So we have the best employment numbers we've virtually ever had. Me baştirîn hejmara damezrandina karmenda heye û digel hindê piraniya ku em dibihîsin li ser lêkolînên ne dirust ya Rûsyayê. Trumpî sozeka dî ya kempêna hilbijartinan di vê hefteyê de bi cih kir, li dema wî Amerîka ji rêkeftina navokî ya digel Îranê vekêşay. Ev pêngave bo cihê rexna demokratan. Bo dema salan me hewl dida Çîn û Rûsya cizayê li ser Îranê danêt û çi cara nekirin, lê qayîl bûn tevlî rêkeftinê digel Îranê bibin. Li dema serok nexşa karê hevbeş têk bidet, ewlehiya cîhanê dixte di metirsiyan de. Ev rêkeftine diviya biba nimûne bo nehêlana belavbûna çekê navokî. Li çend hefteyên borî li gor rapirsiyan rêja piştgiriya Trump hindek pêş dikevit. Lê şirovekarê siyasî John Fortier dibêjitin Trump kesayetiyeke balkêş e. Bo her du aliyan, ew ên hez Trumpî dikin û ew ên hez jê nakin. Helwêstên wan yên xurttir bûy. Ya balkêş rêja pesinkirina wî nehatiye guhertin li demê çend mehan de, tevî bûyerên zor. Her ji destpêkê Trump hewl da sozên hilbijartinan bi cih biket. Henry Olsen ji navenda Ethic and Public Policy dibêjitin hindî tu alîgirê partiyê bî tu pitir dê piştgiriya Trump bî û helbet tu dê hizirkî demokrat gefin. Eger ev heste li devde peyda bû, helwîstê te dê dijî gefan bit. Lê heta digel piştgiriya lawaz ya serokê li gor rapirsiyan lê Trump hêşta mijara karê demokrata ye. Serok Trump hêviye berdewam bir li ser geşepêdana aboriyê navxweyî û Korya Bakur û çareseriya lêkolîna Rûsya û pirsên qanûniyên parêzerê wî yê taybet Michael Cohen û Stormy Daniels. Thank you very much. Thank you.